Radyoya Dengê Gel, dengê berxwedanê ye. Ne tarîtiya zindanan û ne derabeyên hesin yên girtîgehan dikarin qêrîna azadiyê ya girtiyên azadiyê berbend bikin. Dengê berxwedanê dengê azadiyê ye. Ji Radyoya Dengê Gel bernameya Dengê Berxwedanê dem baş guhdarên hêja û delal. Di herikîna bernameya me ya îro de mijar hene. Dema ku Komîteya Wezîran a Konseya Ewropayê têkildarî mafê hêviyê ya ji bo Rêber Apo dayê Tirkiyeyê de piştî sê mehan di Eylûna 2025 an de diqede. Li Ewropayê rêxistinên hiqûqî yên ku EL10 jî di nava wan de ye xwe amade dikin ku ji Komîteya Wezîran a Konseya Ewropayê re ku heta meha Eylûnê di derbarê mafê hêviyê de dane Tirkiyeyê agahdar bikin. Parêzer Rengîn Ergul diyar kir ku pêwîst e Tirkiye ji bo mafê hêviyê gavên pêwîst bavêje. Li Stenbol û Anqereyê daxwaza berdana girtiyên nexweş hate kirin. Dide xuyaniyên çapemeniyê ku ji bo girtiyên nexweş ên giran weke Hesen Rizgar û Kerîm Boran hate dayîn de daxwaza berdana girtiyên nexweş hate kirin. Rewşa girtiyê nexweş Îlyas Arat ku li girtîgeha Bandirma Tîpe F'yê tê ragirtin ne baş e. Di derbarê rewşa Îlyas wê xwişka wî Zehra Arat bi telefonê beşdarî bernamê bibe. Dîsa derketina girtî Hacî Haykir ku 31 sal girtî ye ji girtîgeha Bordurê bi hinceta negotiye ez bê alî me ji bo heşt mehan hate derengxistin. Hevsera wî Şêrîn Haykir xwest ku ev pêkanîn bi dawî bibin û hevjînê wê ji girtîgehê were berdan. Dadgeha Destûra Bingehîn AYM bi nameya ji bo nameya 11 girtiyan ku bi hinceta fikirdar e ji hêla girtîgehan ve hatibû desteserkirin biryara binpêkirinê da. Herî dawî jî tûra nûçeyên me hene, bernameya Dengê Berxwedanê dest pê dike. Hûn gelê Kurd heta niha hatûn jibîrkirin. Sebeb dîsa ne dijmin tenê û em bi xwe bûn. Tu mafê xwe nedî destê xwe, bi şerê xwe xwe nedî ser welatê xwe, ne mumkin e dinya te nas bike. Bi şer te nas dike û niha di alemê de gelê Kurd deng dide. Ji bo welatekî, ji bo azadiyakê gelekî şer dike. Dijmin di pir aliyan de xwest aleme nas neke. Hezar derew, fitne û fesadî kir, me dinya nas neke, ama niha dinyaya me nas bike. Dinyaya me rawe. Dijminê tenê bi me ye. Dijmin ji vê jî pir ditirse. Dema ku Komîteya Wezîran a Konseya Ewropayê têkildarî mafê hêviyê ya ji bo Rêber Apo de daye Tirkiyeyê, piştî sê mehan dê Eylûna bê 2025 an de diqede. Di derbarê vê mijarê de Em li vê dosyayê guhdarî bikin. Piştî ku pkk di duwazdehê Gulanê de biryara fesexkirinê ragihand, bal çû ser dewletên ku gavên qanûnî bavêjê. Pakêta darezê ya dehemîn ku beriya Cejna Qurbanê hate amadekirin, bersiv neda bendewariyan. Hat ragihandin ku wê mijar ji meha Îlûnê re bê hiştin. Di hevdîtinê têkildarî pakêtê de di serî de dem Partî, Pêşniyarên muxalefetê li ber çavan hatin girtin. Hîn jî bersiv ji daxwazên têkildarî serrastkirinê şert û mercên fîzîkî yên Rêber Apo re nehatiye dayîn ku pkk ji daxuyaniya li ser biryara fesixkirinê û vir ve destnîşan dike. Ji bilî hevdîtina malbatê ya Cejna Qurbanê nayê zanîn ku Ji bo rêveçûna pêvajoyê karek tê kirin, hevdîtinek nû hatiye kirin an na. Di vê çarçoveyê de Komîteya Wezîran a Konseya Ewropayê biryara mafê hêviyê ya ji bo Rêber Apo ku zêdeyê 25 sal in li Îmraliyê girtiye di 17 û 18 Êlûna 2024 an xistibû rojevê û ji bo gavê bavêjê salek dem dabû Tirkiyeyê. Ev dem di Êlûna 2025 de yan jî piştî sê mehan diqedê. Piştî ku Serokê Giştî yê MHP'ê Devlet Bahçelî 22 Cotmeha 2024 an di civîna Koma Meclîsê ya partiya xwe de qal kir, mafê hêviyê ket rojeva siyaseta Tirkiyeyê. Bahçelî di axaftina xwe de got, Eger ev biryardarî bê nîşandan, ji bo bikaranîna mafê hêviyê bila serrastkirinên qanûnî bê kirin û heta dawiyê derfet jê re bê dayîn ku sûdê jê werbigirê. Di ser van gotinan re heft meh derbas bûn. Lê belê hîna jî gaveke fermî nehatiye avêtin. Mafê hêviyê ji bo wê yekê ye ku mirovên cezayê girtîgê yê heta dawiya temenê xwe lê hatiye birîn, derfetê pêşkêş dike ku sûdê ji berdana bi şert werbigirin. Ev sererastkirin nêrxandina Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê ya sala 2013 an a têkildarî doza Vîtrîn û yên din ên li Îngilîstanê ji xwe re dike esas. Di vê dozê de DMM'ê hukm da ku eger cezayê girtîgehê yê heta dawiya temenê xwe piştî demekê di ber çava re neyê derbaskirin û şensê berdanê neyê dayîn, ev yek tê wateya binpêkirina xala siyamîn a Peymana Mafê Mirovan a Ewropayê. Sedema kombûna Komîteya Wezîra a Konseya Ewropayê ya ji bo biryara Rêber Apo nêrxandina DMM'ê ya hejdehê Adara 2014 an e. Serdana ku sala 2003 an ji aliyê parêzerê wî ve li DMM'ê hate kirin, hate ragihandin ku hukmê li Rêber Apo tê ferzkirin li dijî xala siyemîn a DMM'ê ye ku kiryarên xirab û îşkenceyê qedexe dike. DMM'ê wekî ku di doza Vîtir û yên din de gotibû, Cezayê girtîgehê yê heta bi hetayê yê girankirî ku li Rêber Apo hatiye birîn, binpêkirina xala siyemîn a Peymana Mafê Mirovan a Ewropayê ye. DMM'ê destnîşan kiribû ku serrastkirinên qanûnî yên di çarçoveya vê biryarê de divê bên kirin. Ev biryar bi taybetî di çarçoveya mafê hêviyê de biryara destpêkê bû ku li hemberî Tirkiyeyê hat dayîn. DMM'ê piştî vê biryarê du hukmên bi heman rengî têkildarî serlêdanên Heyatî Qeytan û Emîn Gurban û Civan Boltan jî dabû. Li gel ku du ser du biryarên têkildarî Rêber Apo re deh sal derbas bûne, ji aliyê Tirkiyeyê ve ji bo rakirina binpêkirinê navborî serrastkirin nehatine kirin. Li ser vê yekê jî Komîteya Wezîran a Konseya Ewropayê ku bi cih anîna biryarên DMM'ê kontrol dike, ji bo serrastkirinên qanûnî yên mafê hêviyê têkildarî Tirkiyeyê dest bi pêvajoya kontrolkirinê kir. Di civîna 17 û 18 Êlûna 2024 a de ev mijar xist rojeva xwe û herî dawiyê salek dem ji Tirkiyeyê re nas kir. Demeke kurt piştî biryara Komîteyê Bahçelî daxuyanî da. Daxuyaniyên Bahçelî bal kişand bin jî hîne gaveke qanûnî nehatiye avêtin. Li Ewropayê rêxistinên hiqûqî yên ku LDH jî di nav de xwe amade dikin ku ji bo Komîteya Wezîran a Konseya Ewropa ku heta meha Eylûlê di derbarê mafê hêviyê de dem dabû Tirkiyeyê agahdar bikin. Parêzer Rengîn Ergul diyar kir ku pêwîst e Tirkiyeyê ji bo mafê hêviyê gavên pêwîst bavêje. Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê DMME derbarê Rêber Apo de bêyî ku îmkana berdanê hebe, di sala 2014 de cezayê muebetê yê girankirî li dijî xala siyemîn a Peymana Mafê Mirovan a Ewropayê, AIHS, binpê kir, ragihand. Di dema DMME de biryar hat dayîn ku mafê hêviyê yê Rêber Apo bê ewlekirin. Di nava 11 salên di ser re derbas bûne de tu serrastkirinên qanûnî nehatin kirin. Parêzerên Rêber Apo, rêxistinên maf û hiqûqî yên cuda agahî dan Lijneya Wezîran a Konseya Ewropayê. Komîteyê di hevdîtinên xwe yên dawî yên di navbera 17 û 19 Îlûnê de pêk anî de Tirkiye hişyar kir û diyar kir ku ji bo serrastkirinên qanûnî yên pêwîst bên kirin wê heta Îlûna 2025 an biryara navberê bide. Di çarçoveya çareseriya demokratîk a pirsgirêka Kurd de mafê hêviyê yê Rêber Apo careke din derket pêş. Parêzer Rengîn Ergul ku hem endama Komeleya Mafên Mirovan û Demokrasiyê ya Navneteweyî, Mafdad, hem jî Komeleya Hiqûqnasan a ji bo Azadiyê OHD ye, qala amadekariyên li Ewropayê têne kirin, kir. Rengîn Ergul diyar kir ku li Ewropayê ji bo mafê hêviyê amadekariyên qanûnî hene û destnîşan kir ku di nava rêxistinên hiqûqî yên li ser vê mijarê dixebitin de heye. Rengîn Ergul bi bîr xist ku beriya niha serlêdanên saziyên navneteweyî li komîteyê hebûn, lê care yekemîn e di vê astê de pêvajoyeke îtîrazê tê meşandin û wiha got, Ji hêla parêzerên Birêz Ocalan û rêxistinên civakî yên sivîl ve teblîxatên cuda pêşkêşî Lijneya Wezîran hatine kirin. Ji sala 2021 an û vir ve ev pêvajo gelekî bêhtir sîstematîk bûye. Ev teblîxat xwe dispêre emsalên hiqûqî û belgeyên ku rejîma îdamê ya ji bo Birêz Abdullah Ocalan û girtiyên din ne li gorî mafên mirovan e. Di teblîxatan de tê destnîşankirin ku Tirkiye ji bo mafê hêviyê misoger bike û rejîma înfazê ya heyî li dijî hiqûqê ye, serrastkirinên qanûnî yên pêwîst nekiriye. Rengîn Ergul li ser bandorên gengaz ên teblîxata ku ji bo Ewropayê li ser komîteyê û Tirkiyeyê hatine kirin axivî û wiha got, Dibe ku ev yek zexta li ser komîteyê zêde bike. Ji ber vê yekê dibe ku komîte neçar bimîne ku li dijî Tirkiyeyê helwesteke tundtir nîşan bide. Naveroka planên çalakiyê yên Tirkiyeyê dikarin bi rengekî tundtir werin şopandin û bi rengekî eşkere werin rexnekirin. Ji bo Tirkiyeyê wê îtîbara wê ya navneteweyî zerarê bidomîne. Di mijara Birêz Ocalan de nenaskirina mafê hêviyê ne tenê binpêkirina mafê şexsekî ye, di heman demê de rewşeke ku yekser bandorê li mafên bi hezaran girtiyên jiyanî yên hatine girankirin dike. Dadweriya Dadgeha Mafên Mirovan a Ewropayê ne tenê ji bo Tirkiyeyê, ji bo hemû welatên endamên Konseya Ewropayê jî têkildar e. Wekî din, ev agahdarî bala raya giştî ya navneteweyî dikişînin û tevkariyê li nîqaşa zelal a qeyda mafên mirovan a Tirkiyeyê dikin. Ev jî bandorên siyasî çêdike. Ne tenê yên zagonî. Rengîn Ergul bi bîr xist ku 11 sal in biryarên Dadgeha Mafên Mirovan a Ewropayê DMME bi cih nayê anîn û got, Cezayê muebetê yê giran bi taybetî bi rêziknameyên qanûna têkoşîna li dijî terorê û qanûna ceza re weke heta mirinê hepsa heta bi hetayê tê avakirin. Li Tirkiyeyê ji bo sûcên di çarçoveya qanûna têkoşîna li dijî terorê, TMK, de ji bo kesên cezayê muebetê yê giran li wan tê birîn, ne ji aliyê hiqûqî ne jî di pratîkê de şansê berdana bi şert nîne. Ji ber vê yekê nîqaşa li ser mafê hêviyê ne tenê ji bo rewşa Birêz Abdullah Ocalan, di heman demê de ji bo bi hezaran girtiyên li Tirkiyeyê cezayê muebetê giran didin derbasdar e. Ji bilî vê yekê rejîma înfazê ya li Birêz Ocalan tê kirin gelekî dijwartir e û heta ne li gorî qanûnên heyî yên Tirkiyeyê ye. Rengîn Ergul anî ziman ku îdiaya Wezîrê Dadê ya Mafê Hêviyê di qanûnan de nîne, tê wateya redkirina hikûmetê ya ji bo bicîhanîna biryarên DMME û AYHIZ nîne. Tirkiye neçar e biryarên peymanên ku ew aliyekî wê ye bi cih bîne û wiha got, Divê ev berpirsyarî ne weke perçeyek ji tu pêvajoyeke siyasî, weke ferzeke hiqûqê bi cih were anîn. Di warê prensîp û peywirên ku me rêz kirine de, daxuyaniyên wezîr neyê qebûlkirinê ne û ne jî di avaniya pêvajoya muzakereya demokratîk de cih digirin. Em qebûl nakin ku tu daxwazên me yên li ser mafê hêviyê di pêvajoyeke siyasî de veguhere mijara bazariyê. Lê belê betalkirina qanûna têkoşîna li dijî terorê ku sedema van hemû binpêkirina mafên mirovan e û bidawîbûna pêkanînên li ser bingeha wê wê bibe yek ji destketiyên herî girîng ên pêvajoya muzakereyeke demokratîk. Rengîn Ergul bi bîr xist ku Tirkiye heta Îlûna 2025 an di vê mijarê de dem daye û wiha dewam kir, Komîteyê di dawiya sala 2024 an de heta dawiya Îlûna 2025 an dem daye Tirkiyeyê. Hat diyarkirin ku eger heta vê dîrokê guhertinên zagonî pêk neyên wê biryara navberê bê dayîn. Biryara navberê tê wateya şidandina şopandina dîplomatîk ji aliyê komîteyê ve. Lê belê eger Tirkiye biryarên DMM'yê bi cih neyne, prestîja wê ya navneteweyî xira dibe û prosedurên îxlalkirinê dikarin bên destpêkirin. Hem li Tirkiyeyê hem jî li navneteweyî çalakiyên cuda yên hiqûqî û siyasî tên plankirin. Lê belê her ku şênber bibe em dikarin hûrguliyên zêdetir parve bikin. Em li ser vê yekê nîqaş dikin ku divê rêxistinên civakî yên sivîl ên li Tirkiyeyê derbarê pêvajoyê de xwedî tevlîbûn û amadekariyeke xurt bin. Ji ber şert û mercên siyasî yên heyî û cewhera rejîma înfazê ya li Tirkiyeyê li ber çavan were girtin, pêwîst e ev pêvajo bi rengekî baldar, rêxistinbûyî û berfireh were meşandin. Berê zîdî 1400 girtiyên nexweş heye. Rewşa girtiyên nexweş bi taybetî ku rewşa wan xeter e, rewşa wan di xeteriya jiyanî de ye, li ser ji bo wan jî çalakî tê lidarxistin her wiha bang tê kirin. Yek ji wan çalakiyan jî li Stenbolê û Enqereyê daxwaza berdana girtiyên nexweş hate kirin. Di daxwaziyên çapemeniyê daxuyaniyên çapemeniyê ku ji bo girtiyên nexweş yên giran mîna Hesen Ruzgar û Kerîm Boran hate dayîn de daxwaza berdana girtiyên nexweş hate kirin. Di derbarê vê mijarê di dosyaya me heye. Di çalakiyên ji bo serbestberdanê girtiyên nexweşên li Îstanbul û Enqereyê de daxwaza tahliyeyê ya girtiyên nexweş Hasan Ruzgar û Kerim Boran ku 81 salî ye hat kirin. Di 689emîn çalakiya çalakiya rûniştîna YF'yê de ku her hefte ji aliyê Komîsyona Girtingehan a Şaxa Komeleya Mafên Mirovan, IHD, a Îstanbulê ve ji bo balê bikişînin ser rewşa girtiyên nexweş li ber avahiya komeleyê ya li Beyoğlu'yê hate lidarxistin. Di çalakiya vê hefteyê de bal hat kişandin ser rewşa tenduristiyê ya girtiyê nexweş û astengdar Hasan Ruzgar ê li Girtingeha Tîpa F a Edirneyê de tê ragirtin. Berdevka Meclisa Jinê ya Partiya Wekhevî û Demokrasiya Gelan, dem Partiyê, Halide Turkoğlu û Parlamentera dem Partiya ya Stenbolê Kezban Konukçu jî tev li çalakiyê bûn. Di çalakiyê de pankartên Dermankirin mafek e û nikare bê astengkirin û Bila girtiyên nexweş Hasan Ruzgar serbest bên berdan hatin vekirin û dirûşmen vekî Bila girtiyên nexweş bên berdan û Tecrîd dikuje, hevgirtin dide jiyîn hatin berzkirin. Endamê Komîsyona Girtingehan a IHD'ya Onur Hîlal diyar kir ku girtiyê bi navê Hasan Ruzgar di heman demê de astengdar e û ji bo jiyanê xwe bidomîne pêwîstî bi piştgiriyê heye û wiha axivî, Bi sendroma Wernicke Korsakoff a ji ber birçbûna demdirêj bi pêş ket û tevlî bîrdariyeke giran bû têkoşiya. Bronşîta kronîk, Astim, koaye giran, hîpertansiyon, rîtma xirab a dil, fitiqa pişt û histiyê, mîgren, mezinbûna prostatê, anemî, nexweşiyên sîstema gerok, osteartrît di çongê de, pirsgirêkên hevsengiya fîzîkî ya ji ber amputasyona pêçiyan, dijwariya rêveçûnê, Hesta giraniyê di lingan de, zehmetiya axaftinê, zêdebûna zextê întrakraniyal û êşa giran a serî, hemoroîd, û enfeksiyonên trêna mîzeyê û ji ber êşa ku dikişîne û apneye xewê nikare raze. Piştre nameyê ku Hasan Ruzgar li girtingehê şandiye hat xwendin û çalakgeran xwestin Ruzgar demildest serbest were berdan û tedawî bibe. Însiyatîfa Azadiyê Girtiyên Nexweş çalakiya xwe ya hefteya 561emîn a têkildarî girtiyên nexweş de li Kolana Sakaryayê li dar xist. Di daxuyaniya vê hefteyê de bal hat kişandin ser rewşa girtiyan nexweşê giran ê li Girtingeha Tîpa F a Edirneyê Kerîm Boranê ku 81 salî ye. Di çalakiyê de pankarta Tedawî maf e nikare were astengkirin hate danîn. Bila girtiyên nexweş serbest bê berdan hat hilgirtin. Hevserokê Şaxa IHD'ya Enqere Ömer Faruk Yazmacı diyar kir ku rewşa girtiyên nexweşê giran Kerîm Boran roj bi roj dere xirabtir dibe û xwest ku demildest serbest bê berdan. Yazmacı da xuyakirin ku rewşa nexweş her ne baş dibe û got di sala 2018 de hat girtin û li girtingeha Tîpa L a Patnosê hate bicîkirin. Piştî çend mehan li Patnosê di rapora Şaxa Tiba Edlî ya Agiriyê ya bi dîroka 2008 de hat gotin ku di muayeneya tekekesî de meşa hêdî derket holê. Hêza masûlkeyan di ling û destan de kêm bûye. Di ragihandinê de zehmetî, di xebatên rojê de zehmetî, bê alîkarî nikare biçe tuwaletê, ji ber nexweşiya Parkinsonê di parastina hevsengiyê de zehmetî dikişand û rewşa nexweşî û pîrbûnê ya domdar hate dîtin. Ji destpêka sala 2021 an vir ve li girtingeha Tîpa F a Edirneyê de tê girtin. Di vir de nexweşiyên wî her ku çûye xirabtir bûne û êdî nikare li xwe miqate be. Di sala 2023 an de jî ber nexweşiya dil emeliyat bûye. Jixwe çawa me di serî de got, rewşa girtiyên nexweş di rojeva raya giştî, di çapemenî û saziyên hiqûqî û yên malbatên girtiyan, her wiha di rojeva meclisa Tirkiyeyê de jî. Yek ji wan girtiyên nexweş jî yê siyasî Îlyas Arat e ku di sala 2015 de hatiye girtin. Nexweşiyên wî yê şeker û mîdê hene, her wiha ji hêla derûnî ve pirsgirikên wî hene. Niha li Girtîgeha Tîpa F a Bandirmayê tê ragirtin û ji bo ku em agahiyên di derbarê rewşa wî de bigirin, niha li ser xeta telefonê xwişka wî Birêz Zehra Arat amade ye. Birêz Zehra Arat dem baş, hûn bi xêr hatin weşana me. Dem baş, spas. Ser çavê min. Birêz Zehra Arat em herî destpêkê em ê pirsa xwe bikin. Niha agahiyê we di derbarê rewşa birayê we Îlyas Arat çawa yê, çi agahî li ber destê we heye fermo. Ez xwişka Îlyas im. Birayê min dema ku hûn xwendekarê lîseyê bû hate girtin. Di deh salan de ne tenê azadiyê birayê min, lê tenduristiyê vî jî jî hate standin. Belê. Îro birayê min bi êşa zik, şekur û serêşan giran re têkoşînê dide. Nêzîkê salekî yê ku ev pirsgirêkan psîkolojîk dijî. Nan naxe, mafê jiyana yê birayê min di bin xefe de ye. Ez li vir im ku ji bo hemû girtiyan nexweş biaxivim. Nêrînên van van em siyasiyan, nasnameyan van çi dibin bila bibin. Mafê van e dermankirine nayê astengkirin. Baş e, em dixwazin bipirsin derbarê parêzer niha li ser rewşa wî çi dibêje û gelo ji bo biryara Tehlûyê heye, tune ye, hewldan yanî xebat ji bo berdana wî dibe nayê be nabe hûn agahî dikarin bidin? Em dixwazin hemî siyasî girtiyan yê nexweş berdin. Belê. Û nexweşiya birayê min pir zêde bîne. Nikare jiyana xwe jî êdî devam bike. Belê. Yanî hevalê wî jî em gelek xeber didin, pirsa wan jî dikin. Heval tev nexweş in, yê balê jî hemî nexweş in. Yani nexweşî girtî girtî ne. Ya nikarin jiyana xwe jî êdî dest bikin. Em dixwazin azadiya Nexweşe girtiyan hemî. Baş e avukat çi dibêjin? Avukat tiştekî dibêjin di derbarê wan de? Avukat jî me dilekçe da buna Adalet Bakanı, İnsan Hakları me hemî dilekçeya xwe da. Ama gelek idare bandırma qebul nake. Dilekçe hemî nada îşe yanî sistematik olarak xirab dike yanî. Belê. Baş e, cara dawî hûn kengî çûnin ziyareta wî? Em îdê da çûn balê. Di eydê de hûn çûn, cejnê de hûn çûn cem wî. Çi got? Bi taybetî peyamî wî tiştê xwestî gotî çi gotî ji we re? O gelek nexweş bî me pirsa jî got nikariya xeber jî bida. Yanî ser ningê xwe jî nikariya bisekniya. Heval anîn heval dîsa birin. Belê. Behsa behsa hundirê hevalê li gel wî ê li zindanê tiştekî behsa wan kir nekir ku rewşa wan çawa yê tiştekî behs kir? Hevalê balê jî di hev nexweş ne ji kanser hastas ne. Nexweşiyê wan jî pêr zêde bûye. Tedavî naçin nexweşxane nabin. Dema me xeber jî got xeber da îlaç jî nadin wan. Îlac nadin wan? Tedawî na, na, na. Îlac jî nadin wan. Ê çi gerek çawan e ku îlac nadin wan? Gerek çawan çi ye? Dema diçin tên hakaret dikin, îşte hûn hûnê here bimrin, hûn terorîst in. Îşte wisa ser wan aslında psîkolojîk Baskî kê ser wan e? Erê, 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 erê. Baş e, niha di derbarê di demeke ev dirêj em dibînin ji bo girtiyên nexweş bi taybetî hem di Perlemana Tirkiyeyê de, Meclisa Tirkiyeyê de û hem jî di saziyên hiqûqî çalakî dikin. Yanî wek wek malbata girtiyan ê nexweş bi taybetî tu xwişka wî ye. Ev çalakî çawan in? Zeîf in, xurt in, hedef yanî hedefa xwe pêk tînin, di wî warî de çi dibêjî? Yanî em jî zanin pir ser nexweşiyê hevalê me diçin. Tedavîkî yanî îlackî nadin wan. Buna hemî sîstem yanî dest pê dikin. Belê. Em dixwazin hevalê azadiyê hevalê xwe yê girtiyan yê nexweş. Belê. Yanî hemî azadiyê wan em dixwazin. Em dixwazin bila herin nexweşxanê, bila tedavî bin. Yanî zaten fîzîkî azadiyê wan xistine bin desta. Em naxwazin êdî bila wan wisa her roj her roj xilas dikin. Bal çavê me, bal çavê dayika hemî xilas bûn. Baş e. Tu ji bo birayê xwe jî û ji bo hemû girtiyên li zindanan bi taybetî girtiyên nexweş tiştekî dawî tu bixwazî bêjî em dikarin bigirin û bi xatirê xwe jî ji te bixwazin. Fermo. Dengê van in. Em ê heta destê me çi were em ê bûna wan çêkin. Belê. Birayê min ez dixwazim hêvî dikim dengê min seh bike. Tu ne tune yî. Hevalê te ne tune ye. Em hemî dervan in. Em dengê we heta destê me çi weke em ê bûna azadiyê we em ê têkoşînê bidin. Belê. Birêz Zehra Arat xwişka girtiyê siyasî Îlyas Arat ji bo beşdariya te û vê tevlîbûna te em gelek spas dikin. Em di karê we û xebata we ji bo berdana girtiyên nexweş serkeftinê dixwazin. Dem baş. Spas dikim serkeftin. Dem. Belê gelek spas. Belê guhdarê hêja em vê rewşê ji dewam dikin dîsa girtiyeke nexweş heyî bi temen mezin jî girtiyê siyasî Hacî Haykir di sala 1994 de li navçeya Şirnexê ya Cizîra Bota hate girtin û ji aliyê dadgeha dewletê ya Erzrûmê bi cezayê bi cezayê muebedê lê hate birîn û heta ev cezayê heta hetayî li girtîgehê hate birîn. Ev 31 sal in li girtîgehê dimînin, li girtîgehên weke Ordu, Trabzon, Amed, Midyadê, Şirnexê û Trakya her wiha Erzirom û Sêrtê jî hatibû girtin. Derketina girtiyê Hacî Haykir ku ev 31 sal in girtî ye, ji girtîgeha Bayburtê bi hiceta ku negotiye ez bê alî me ji bo heşt mehan berdana wî hate derengxistin. Hevsera wî Şêrîn Haykir xwest ku ev pêkanîna dervî hiqûqî bi awayekî bi lez bê bidawîkirin û hevjînê wê ji girtîgehê bê berdan. Şêrîn Haykir bi dengê xwe ji bo Ajansa Mezopotamyayê hestên xwe, nerînên xwe û di derbarê hevjînê xwe nerînên xwe anîn ziman. Werin bi hev re guhdarî bikin bê ka Şêrîn Haykir çi gotiye. 32 sal e tê de û cizayê wî xilas biye roja îdê. Cizayê wî xilas bi hê 15 rojê wî mayî rabî dîsa heşt heyv dî divê dayînî. Û ne sebetî tune û hegî bigotiya ha mesele ev e sûcê te ev e Ev e mejgê bizaniya. Tu sûcê wî ji nabêjinî û hema welê bîrden welê gotînî. Welam zehmetiyê dikişînî mehlîme dûyre ev e ev e salge birî wê derê imkanê me tuna em neçûy telê. Em zehmetiyê dikişînî gelê me em çûyîn me rezaleta hefsa ewa dîtiye. Em ji vê ewê qebîl nakîn mane xwe dibêje em ê barişê dî însan hexlerî hey ew hey eve ka nexwe hegî welê se însan hexlerî yê ji te dixile ka barişa we ka ewa we nexwe ev çi ev çi sûcê wî mane eve cizayê xwe kir zehmetê xwe bûa ewa xwe bûa eve bila bêji eve cizayê te ev sûcê te hey em ji em ê qebîl kîn hegî nabêje ev sûcê te ji hey em ji piçkê Zulmî ji dî em ew dibîn, em diqehirîn. Me digoyî bê berda ha holê me hewşê xwe derê xwe paqij dikir, ev dere me haziriya xwe dikir, me digot hala keyfa me ta tê, ha zarokê me ta tê, me digot bêje ave wê berdin, em fekî neberda em ji qehirê xwe de em êşayê em çi qanînî ye. Wala ev ne qanînî ye, ma qanîniya çi ye? Egî qanînî biya mayê bigotî ave. Mesele eve ev cizayê te wê mayî te ho kiriye a tu ketî gwîra avgê de a mesele te xetagî kiriye em jin xetayê xwe qebîl bîn. Eve welê jin e gotînê hema bîrdeng gotiye tê heşt heyv dîtirê kaxezê dayînê gotiye heşt heyv dîtê tê de rastî. Em ji vê qebîl nakîn. Baya me ji namîne keyfa me ji tê tê me ji divê barij bibin me ji divê girtî hemî bê berdan girtiyê nexweş e girtiyê ew hey. Me divê hemî ji girtî çi girtî hebe me divê bê berdan, me divê barij bibe, me divê dinya xweş bibe. Em em ji mirê kayî ma me navê qey. La bangewaziya me ev e min divê girtî hemî ji bê berdan û min divê kes nemîne tê de ne zelamê min tinê min divê her kesî berdin, min divê îzîlîk hebe, min divê barij hebe, min divê dinya xweş bibe, min divê em bibî birayê hev. Dinyayê xweşiyê dikîn, em dehwa barişa xwe dikîn, em dehwa ewa xwe dikîn. Me hey ez em bêje em vê neheqiyê qebîl nakî, me vê her kes hepsî, her kes derkeve, kes nemîne tê de, me divê bariş bibe, me divê dinya xweş bibe, dil xwe de dibêje em ê barişê kîn. Bêje bila sîlihê xwe danin eve welê ji çêbî berre tên eve hefsiya naberdin girtiyê hefsiyê nexweş heyn hefsiyê ew heyn em em deh em ew dikî her hefsiya berdin yê nexweş û yê ew û hema çi hefsiyê tê de û me divê berdin me divê izgulê hebe me divê bariş hebe me divê xweşî hebe me divê huzî hebe. Me dem bibî birayê hevdu. Belê guhdarê hêja dadgeha ma dadgeha destûra bingehîn ya Tirk ji bo nameyên 11 girtiyên ku bi hinceta fikardar ji hêla girtîgehan ve hatibû desteserkirin biryara binpêkirinê da. Di derbarê wê de dosyaya me heye. Dadgeha Destûra Bingehîn AYM biryara xwe ya têkildarî serlêdana 11 girtiyên li girtîgehên cuda têne ragirtin ku nameyên wan ji hêla lijneyên disiplînê ve hatibûn desteserkirin da. Girtiyên bi navê Kamil Özdemir Aydin Çîçîn, Hesen Dîdar, Hesen Umut Özer, Îsa Kaya, Mehmet Karaman, Muhammed Salih, Gurakar, Mumîn Evren, Nuredîn Bulbul, Selman Esmer û Serkan Cengîz piştî ku nameyên wan ji hêla lijneyên disiplînê ve hatibûn desteserkirin, li dadgeriyên înfazê yên li bajarên lê diman îtîraz kirin. Piştî dadgeriyan îtîrazê red kirin, girtiyan serî li Dadgehê Cezayên Giran dan. Dadgehan bê ku hinceteke şênber nîşan bidin biryara erêkirina biryarê dan. Li ser vê yekê girtiyan bi sedema ku hinceteke pêwîst nehatiye nîşandan û mafên wan ê agahîgirtinê hatine binpêkirin serî li Dadgeha Destûra Bingehîn dan. Di hinek nameyên girtiyan ên bi îdiaya fikirdar e hatin astengkirin de ji bo malbat û hevalên xwe hinek jî ji bo siyasetmedar û rojnamevanan hatibûn nivîsandin. Di nameyan de çavdêriyên rojane hatibûn vegotin û qala sepanên girtîgehan dihate kirin. Nameya Hesen Umut Özer ê niha li Girtîgeha Hejmara Yekemîn a Sincanê tê ragirtin ku di sala 2018 de li Girtîgeha Tîpa T a Karabukê ji nivîskar û rojnamevan Huseyn Akyol re nivîsandibû çar sal piştre hatibû teslîmkirin. Dadgeha Destûra Bingehîn ji ber eleqeya mijarê ya hiqûqî ya bi heve heye serlêdan kire yek. Dadgeha Destûra Bingehîn serlêdan di çerçoveya xala 22 duyemîn a Destûra Bingehîn ku mafê agahîgirtinê misoger dike de nirxand û got ku venehîtirin ku desteserkirina nameyên girtiyan mudaxilekirina azadiya agahîgirtinê ye. Dadgeha Destûra Bingehîn got ku lijneyên dîsplînê û meqamên darezê têkildarî naveroka nameyan hincetên şînber nîşan nedane, diyar nekirine ku kîjan gotin fikirdar in û dibêtiya ku binê gotinên fikirdar xêz bikin û nameyan bişînin nehatiye nirxandin. Dadgeha Destûra Bingehîn da zanîn ku heke qismeke nivîsên fikirdar jî hebin divê binê wan nivîsan were xêzkirin û şandina nameyan a ji muxeteban re were bihate nirxandin. Dadgeha Destûra Bingehîn di biryara xwe de got, Em gihiştin vê qenaetê ku di civaka demokratîk de hewcehî bi mudaxeleye hatiye kirin nîne. Dadgehê bi van sedeman jî biryara binpêkirina mafê azadiya agahîgirtinê da. Di nava hefteyê de nûçeyên di derbarê girtî û girtîgehan, rewşa wan, girtiyên nexweş, herwiha raporên saziyên hiqûqî jî nûçeyên me hene. Em ê bi hev re guhdarî bikin. Îhade di derbarê pakêta darezê ya dehemîn a li meclisê hate qebûlkirin de daxuyaniyek da, diyar kir ku ev pakêt bersiv nade bendewariyan. Komeleyê destnîşan kir ku bi taybetî ji bo berdana Girtiyê nexweş divê gavên bilez bêne avêtin. Rêveberê Şexa Stenbolê ya İHA'de Hesen Yaviş daxuyanî da û diyar kir ku guhertina hatiye kirin li dijî pîvana wekheviyê ye û got, Biryarên keyfî yên Saziya Tipa Edlî li pêşiya berdana girtiyên nexweş asteng e. Yaviş got ku girtiyên nexweş bi salan in. Ji sîstemeke înfazê ya adil bêpar hatine hiştin. Qanûna nuh vê bêedaletiyê hîn girantir dike. Hevseroka Giştî ya İHA'de Eren Keskîn jî bal kişande li ser rewşa girtiyên nexweş û got, Bêyî li bende sererastkirina qanûnî bimînin divê tavilî ev girtiyên nexweş bêne berdan. Eren Keskîn ragihand ku Fatma Tokmak a li Girtîgeha Bakirkoyê li gel nexweşiya dil jî girtî ye û Hatîne Yildiz a 75 salî tenê ji ber ku pere ji xizmên xwe re şandiye li girtîgehê tê ragirtin. Eren Keskîn got ku li gor daneyên me 1412 girtiyên nexweş hene, em dixwazin girtiyên nexweş bilez bêyî pêwîstî bi qanûnê bimînin bêne berdan. Ji bo berdana girtiyê ku bi nexweşiya giran Mehmet Emîn Çam ê 73 salî ku li girtîgeha Tîpe T a Bişêrî ya Êlihê tê ragirtin, serî li dozgeriyê Komarê hatiye dayîn. Çam di 16 Nîsanê de piştî krîza dil rakirin nexweşxaneyê. Lê belê bêyî ku tedawiya wî temam bibe, 22 Nîsanê careke din şandibûn girtîgehê. Parêzera Çam Nezahat Celen di nehê Hezîranê de serî Serdozgeriya Komarê ya Êlihê da û xwest înfaz bê talûkirin. Di serlêdanê de hate ragihandin ku di çerçeveya pakêta darezê ya dehemîn de divê muwekîlê wê bê berdan. Ji ber ku bi tena serê xwe nikare jiyana xwe li girtîgehê dewam bike. Hate ragihandin ku Çam anjoyê bûye, piştî ku krîza dil pê re çêbûye, du rehên wî hatine girtin. Ji ber temenê xwe nikare careke din bê emeliyatkirin û riska krîza dil hîna jî dewam dike. Parêzer Nezahat Celen gelek nexweşiyên din ên giran ên bi çam re henin bi bîr xist û diyar kir ku timî sewqî nexweşxaneyê tê kirin û destnîşan kir ku mabûna wî li girtîgehê li ser jiyana wî xeteriyek mezin çêdike. Tehliyeya Nîhat Şahîn ku li girtîgeha Tekirdagê tê ragirtin û 30 salên girtiyê bi hinceta gotina wî ya ji bo nasnameya xwe ya kurdî bijîm min 30 sal bedel da hate astengkirin. Nîhat Şahîn li girtîgeha hejmara yekemîn a Tîpa F a Tekirdagê tê ragirtin û 30 sal in di girtîgehê de dimîne. Diviyabû Şahîn çarê Gulanê bihata berdan, lê belê Lijneya Îdare û Çavdêriyê bi hiceta nebaşhaliyê tehliyeya Şahîn asteng kir. Lijneyê bi hiceta ku Şahîn poşmanî red kirî tehliyeya wî talûk kir. Lijneyê rewşa Şahîn weke neyînî nirxand. Her wiha mayîna Şahîn a li qawişa rêxistinkirî, negirtina alîkariya psîkolojîk, tevlîbûna çalakiyên greva birçîbûnê û her wekî din hatin rêzkirin û îdiayên weke hê jî amade nîne ku tevlî civakê bibe û ji bo civakê xetere ye hatin kirin. Bi van îdiayan jî ji bo Şahîn biryara başnehaliyê hate dayîn. Lijneyê dîroka nirxandina nû da çarê Kanûnê. Li girtîgeha hejmara yekemîn a Kandrayê Mehmet Çelîk piştî 30 sal û şeş mehan girtî bû, di sisiyê Hezîranê de hate berdan. Li warê xwe Amedê bi coşeke mezin hate pêşwazîkirin. Çelîk li otogara Amedê ji hêla malbata xwe û nûnerên rêxistina civaka sivîl û partiyên siyasî ve hate pêşwazîkirin. Çelîk ku bi berzkirina têlîliyan û dirûşmeya Bijî berxwedana zindana hate pêşwazîkirin, yek bi yek hemû kesî silav kir. Çelîk sipasiya her kesên ku ji bo wî hatine pêşwaziyê silav kir û got ku ji ber berdana xwe kêfxweş e. Çelîk diyar kir ku li girtîgehê hê jî gelek girtî hene. Çelîk Piştî axaftinê derbasî mala malbata xwe ya li navçeya Rêzanê bû. Mehmet Çelik di sala 1994 an de li Mêrsînê hate binçavkirin û dadgehê bi îdiaya xerakirina yekîtî û yekparetiya dewletê cezayê muebedê lê birî. Çelik li girtîgehên Konya, Bordur, Semsûr, Bolo, Îzmîr, Sîwereg û li Ruhayê hate ragirtin. Diviyabû ku Çelik di Kanûna 2024 an de bihate berdan lê tehliyaya wî bi hinceta ku zexta poşmaniyê red kiriye ji bo şeş mehan hate astengkirin. Belê bernameya Dengê Berxwedanê qediya ser navê hemû xebatkarên Radyoya Dengê Gel em silav û rêzê xwe pêşkêş dikin bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş.